Dema te xweş be, rastî jî diyar em dixwazin nas bikin gelo gelê Dêrikê heta kîjan astê ji xebat û karên şaredariyê razî ye ev ê gonaha li pişt e tê kirin. Em dixwazin bêtir nerîna kesên şaredariyê jî bistînin gelo ev projeya wa wê heta kengî dirêj bike her wiha çi di nava destê wan de heye ji bo xelkê gid vê demê de bikin. Keremik diyar. Dem baş te re a rast û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe ku te ji behsê kir rastî şaredariya gel a bajarê Dêrekê bi hatina havînê re ev du meh e mirov dikare bêje dest bi kar û xebatên xizmetgozarî kiriye. Tu ji şarean bigire, tu ji riyan bigire, tu ji projeyan bigire rastî jî tu ji em bêjin anîna dawan jî li ser riyan weke şare'a Kornîş rastî jî hemû daw hatine dayîn. Riya riya li ser seda Borzî jî ew jî hemû daw ji re hatiye dayîn. Yanî bi dehan projeyên şaredarî hene mirov heqê wan jî nexwe. Her çendîn em tevlî dibin em bijin şaredarî gilî û gazinên milat li ser şaredarî hene dibijin şaredarî kar nake, karê xizmetguzarî nake, milat jê nerazî ne. Lê rastî jî şaredariya gela bajarê Dêrikê ev demeke di nava lev û tevgerê de ye. Kar û xebatekî pir baş dide meşandin. Mirov dibîne li ber çava jî dimîne, gelên Dêrikê jî dibîne bi rojane em di nava gel de ne dibêjin em spasiya şaredarî dikin ku ev kar û xebatê bi rastî jî kar û xebatekî bêhempa dide meşandin. Bi rojane sererastkirina riyan û sererastkirina ziftan li bajarê Dêrikê tê meşandin. A rast niha li ser riya Kornîş im. Ev riya sereke ya bajarê Dêrikê ye ku li dora Dêrikê hemiyê digere. Niha li paş min jî diyar dibe bila heval Ehmedin dîmen bide te. Niha rastî jî zifit hatiye sekinandin. Ji ber ku zifit ne xilas bûye nemaye li benda ziftê ne ku heta niha zift were da ku şaredarî karê xwe berdewam bike. Riya Kornîş bi tevayî ji ev riya ku li ser Kornîşê Dêrikê bi tevayî li derdora Dêrikê digere serrast bike û tê ziftkirin. A rast ji bo ez agahiyê berferehtir nas bikim li ser projeyên şaredariyê ez ê niha ji ji qismê fenî yê şaredariyê birêz Xemgîn Osman bêhtir nas bikin. Birêz Xemgîn eger tu keremkê viderê em te spas dikin ev derfet te da me tu bi xêr hatî. Yanî kar û xebatê şaredariyê bajarê Dêrikê niha bi çi rengî ne, çi rê têne ziftkirin û çi rê nehatine ziftkirin heta niha? Destpêkê de em xêrhatina we dikin, qeneta ronahî û ser sera û ser çava hatîn. Ez muhendis Xemgîn im di beşa fenî de şaredariya Dêrikê de. Xwedê heta niha em me çend şara me zift kirine wek şara 16 ya Zorava û şara 20 jî ya Zorava û rêya weslek li Girzerkê jî heye şarek li wê dê jî ew jî alem li wê dê hene xanî wa ew nû çêbûne me ew jî me çêkiriye û cem mu'temerata qaa mu'temerata jî û pişt mehkemê jî me ew şara zift kirine. Înşallah pêşerojê me jî hê hê berdewam e. Kornîş ji ku derê herê ku derê? Wê ji destpêka em ê cem geracî jî çêkin. Ew şara cem geracî ya diçê hara taxa Şehîd Xebat em wê jî çêkin û destpêka kornîş heya ev teqatua cem navenda ciwana jî em ê çêkin û çend şarên nêdî jî hene. Îro me şarên nêdî jî deynan projê de em ê wê jî bikine kar û xebatê şaredariyê de. Serêya Zêriyê jî şarek li wê dê heye ew jî Beqaya ye, ew jî em ê çêkin, em ê Hecermke ser deynin û çend şarên êdî jî hene, em ê înşallah em ê wa çêkin. Heta niha mîzanî ji me hat danîna dayîn bi 300 hezar dolar, me heta niha 150 hezar dolar me çêkiriye, e me çêkiriye, me 40 hezar hêliştine ji terqîata re û yî dî em ev projeyê şer'ê ne ne saxlem em ê wa jî înşallah em ê çêkin. Heta niha 1650 metr mukeeb zift çûye. 1600 metr mukeeb hecer bike ser çûye û 80 ton imsîzî îro çûye. Yanî niha rastî jî gelek gazin li ser riya ku ji Sihêriyê diçe Sêmalga, ji Xana Serê diçe Sêmalga. Ev gelek gazinên milat li ser va her du riyan heye. Gelo di plansaziya we de heye wînî vê riya sereke çêkin? Ew jî heye. Wê çêbê bes ne girêdayî şaredariya Dêrikê ye. Ew tabê turuq e ew ne ew ne karê şaredariyê ye. Wek dî çi projeyê we hene ku hûn niha heta serê salê pêk bînin? Projeyê we xizmetguzarî çi ne? Serf sihî heye. Em ê jî çêkin ew jî me kiriye plansaziyê de înşallah ew jî em ê çêkin serf sihî. Ev bajê hinek bi tax bajêr de hene. Projeyên dewa ma dewa nîne. Ew jî wê hebin înşallah. Û yê dewa hene û yê serf sihî taxin hene nû çêbûne. Yanî avayî tê de çêbûye bes hê bê serf sihî ne em ê wa jî çêkin. Niha daw we li ser pira Borzê danîne. Rastî jî ew pirekî gelek xweş e şeva em dibînin milat dişin wê derê. Bes ne kamil e ne dora Borzê bi giştî hatiye dayîn ew çima? Ew ededek miheded bû me yanî me çita hatî ser me me kirin welê mitnasix bê ew e welê ji de çêbû. Bes gelkî baş e. Ser çava lew sele ser serê. Belê a rast ev peyama birêz Xemgîn bû, Xemgîn Osman ku li ser beşê fenî Setkinê li Şaredariya Gel a bajarê Dêrikê de qederekî behsa kar û xebatên xwe kirîn ku niha li ser rûyê erdê têne meşandin û plansaziya wan heta serê salê çi ye rastî jî hemû projeyên xizmetguzarî ne, projeyên xedemî ne ku bi dilên gelên herêmê ne. Gelên herêmê jî bi rojan rastî jî a re dibêjin ku em dixwazin ev şaredariya ya Me bê, şaredariya gel bê û guh bide gilî û gazinên gel. Lewma rastî jî dibêjin em hêvî ne ku em alî kehrebê ve, alî avê ve, aliyê şarehan ve, aliyê her tiştê xizmetguzarî ve dibêjin ku pêwîst e şaredariya gel li ser van mijara bisekinin û kar û xebatê xwe bidin meşandin. Dibêjin gava em giliyê xwe li ser şaredariyê dikin nayê wateya ku em şaredariyê adiz in yanî em şaredariyê em pîs bikin. Lê dibêjin em dixwazin şaredarî ku bi dilê me kar bike, şareyê me çêkin, Nehêle ku em bibîne bê av û bê kehrebe. A rast rastî li gelek gazinên herêma Koşerat hene li ser şaredariya gel ya gundê Girê Şêra gelek gazinên gel li ser wê şaredarî hene dibêje ew şaredarî kar nake. Gelek riyê sereke li herêma Koşerat hene ji kar ketin. Wek ku behsa riya Siwîdî û Qulduman ez te bikim, riya Qulduman û Tilxenzîr ez te re bikim, riya Tilxenzîn û Kelhê ez te re bikim, riya ku diçe alî Şirigê, alî Girbalat, alî Qereçoq, alî Tabkê, alî Hemzebegê. Yanî ev rê heme rastî jî ji kar ketine, êdî kes nikare di van riya de her û wer. Yanî mitrekî heta mitrekî rastî jî bîne çal û bîne kortik. Lewma bi dehan gilî û guhazinên welatiyan li ser şaredariya gundê Girê Şêran heye dibêjin çima li kar û xebatê xwe xwedî dernakevê, çima va rî me yê sereke çênakir. Ez her tim ez dixwazim peyamên şaredariya jî bigirim, hevserokê şaredariya bigirim. Axir car min peyama hevseroka şaredariya gel A gundê Girê Şêra gir dibêje ku pere ji me re nehatine xesisandin. Îsal em lewma em nikarin guh bidin gilî û gazinên milat lewma em va riya çênakin û milat jî dixwazin ku şaredarî a gel bê û û li guh bide gilî û gazinên milat û li ser va riya bisekin. A rast ne tenê riyên sereke ku ez ji te re behsê dikim li herêma Koçerat bi tevahî ji kar ketine. Lê rastî jî mijarên avî jî hene. Yanî gelek niha weke gundê Sewîdî rastî jî ava pîs, ava gemara ji karîzan xirab ye li ser erdê re têne herikandin. Lewma rastî jî gazinên gundiyan hene dibêje bila şaredarî bê em van mijarên weke gotî serefsihê jî çêkin. Ev ava pîs û gemar li gundî Siwîdiya rastî jî aras ez wê rojê çûm gundî Sewîdî min didît ava pîs û gemar li ser ya li ber cihê malan de hatiye herikandin. Lewma gazinên milat li ser vê vê jî hene dibêjin pêwîst e şaredariya Gundê Girê Şêra li ser van mijarên xizmetguzariyê bisekinin û di demekî nêz de guh bide gilî û gazinên milat. Rastî jî a rast ez ya milat bikim, ez ê bi rojane berê xwe bidim herêma Koçterat û gund û gund herim û gilî û gazinê wa bi riya Ronahî TV bînim li ser ziman. Dibêje rastî jî riyê me hemû têk çûne, riyê me hemû ji kar ketine, pêwîst e şaredariya gundê Girê Şêra di demekî nêz de li ser van mijara bisekin û hedekî jî re danin. Diyar e yanî her çiqasî mijarên me gelekî girîng di derbarê siyaset û guhertinên siyasî li nava Sûriyê em derdixin lê beşekî mezin gelekî em didin meseleya xizmetguzariya civakî. Ji ber vê yekê hertim wê kamîreya me di xizmeta wan kesên ku bi te re têkilî da tînin û bi te re diaxivin dibêjin pirsgirêk bi me re henin yanî mesela gundê wa Çi serrastkirina riyan be, çi av be, çi kehrebe be, ev ya em ê her û her giringiyeke gelekî mezin bidin wa diyar bi alîkariya te û ekîba te ya li Dêrikê. Lê diyar ew riya got li ser niha li pişte diyar dibe. Ev ya ya bajarê Dêrikê ye. Yanî heta kîjan astê tevgereke zêde li ser wê riyê heye ji bona ke riyê din yê bajêr. Aras ev riyê herî sereke ku diçe hema ti qewsê bajarê Dêrikê xilas bike, ew we rê li pîçe te derdikeve û riya ku rîş e li dora Dêrikê hemî hemî difitile. Lewma ev riya sereke nehatiye kirin. Riya Şara Ebîs a Zorava hatiye kirin. Yanî gelek riyên sereke li bajarê Dêrikê rastî jî riya qew jî ku qewsê bajarê Dêrikê ew riyekî zehab û iyab e çûn û hatine ew jî bi temamî hatine ziftkirin. Lewma rastî şaredariya bajarê Dêrikê Aras mirov heqê wan nexwe me ewilê de jî gote kar û xebatekî pir Baş di vê demê de, di vê havînê de dide meşandin projeyê wan xizmetguzariyê gelek in û bi dilê milat in û milat ji şaredariyê razî ne. Bi rojane em dibînin li ser em bêjin Facebookan û li ser Instagraman dibêjin em spasiya şaredariya bajarê Dêrikê dikin ku va kar û xebatên. pir baş di vê havînê de, di vê kelegerma havînê de didin meşandin. Em mirov dikare bêje rastî jî Aras şari'ên sereke yê bajarê Dêrikê hemû hatine serrastkirin, hemû hatine ziftkirin. Lê rastî jî ew şaredariya ku gilî û gazin pir li ser hene, ew jî şaredariya gundê Girê Şêra li herêma Koçerat. Min niha ji te re got. Gundê Siwîdê rastî jî ava gemar, ava pîs li ser gund re avişt. Rastî ber hewşta re tu meşe, tu bi riyê sereke re di gund re meşe, ava gemarê, ava pîs, ava karêzan li ser rê diherike. Lewma gilî û gazinê milet bi rojane hene dibêjin em dixwazin televîzyona Ronahî TV were da ku em gilî xwe bi riya televîzyona we bînin ser ziman, em vê ava pîs û gemar bidin ekranê ku milet bibînin em çi rewşê jiyan dikin. Rastî jî ava ava pîs û gemarê jiyan dikin. Hemû şari'ên wan ji xizmetê derketine. Min ji te re got rastî jî bi dehan gundên sereke li herêma Koçerat hene. Ew riyên hemû riyên sereke ne ji aras yanî riya Siwîdî û gundê Girê Şêraz te re behsê dikim. Riyekî herî herekî riyekî sereke ku em bêjin di em herêma Koçerat bi hevdu ve girê dide. Gundê Qulduman e, gundê Tilxenzîr e, gundê Kelhê ye mij te re niha di pêşkêşî de hemij te re rêz kirin. Ev riyên va gunda hemiya rastî jî ji kar ketine û ji xizmetê derketine. Gilî û gazinên welatiyan li ser şaredariya gundê Girê Şêran heye. Pêwîst e demekî nêzik de li xwediyên eva giliya derkevin, xwedî gilî û gazinên herêma Koçera derkevin da ku demekî nêz de şareê wan were serrastkirin û mijarên ava karîz û gamarê ya ku li ber deriyê malê wan ve diherikin were serrastkirin. Şaredariya bajarê Dêrikê karekî pir baş dide meşandin rastî jî Aras ne ku ez ez li ser we bi başî diaxivim lê kar li paş min diyar e Aras kesê ku baş kar bike ez nikarim heqê we bixwim. Lê niha rastî şaredariya bajarê Dêrikê weke min ji te re gotî biye havîn heta niho di bin vin kelegerma havînî de îro pêlên heraretê 45 e li bajarê Dêrikê şaredarî karekî pir baş dide meşandin şare'a hemiya sererast dike hemiya zift dike ez dikarim ji te re bêjim yanî niha û heta serê mehê yan jî heta serê salê ez ji te re bêjim şare'ên bajarê Dêrikê hemû têne serrastkirin. Diya rastî jî gelekî spas ji bona kê te. Tevî em dizanin tenduristiya te gelekî ne ser hev bû jî lê bi her hal em spasiya te dikin. Meseleya şaredariyê jî erkekî sereke li ser pişta wê ku vî karê xwe bide destpêkirin. Lê erkê herî girîng jî dikeve ser milê şêniyan, xelkên bajarê Dêrikê ku bajarê xwe xweş bihêlin, bi vî rengî temaşevanê hêja êdî dimîne. Gelekî spas ji bona ke te nûçekanê me Diyar Hesam, bawayekî zindî ji bajarê Dêrikê li gel me hazir bû.